خۆزیتی و نەخۆزیتی. ئیجار عیسا چاوێن خوا بەر بە شاگرتێن خۆ هەلدا و گوت: خۆزی بووە بە لەنگازان، چمکی پادیشاهیە خودێیا وەیە. خۆزی بووە هون ئێنگ و نەها برچینە، چمکی هونێ بێن تێرکردن. خۆزی بووە هون ئێنگ و نەها دگرین، چمکی هونێ بکەنن. خۆزی بووە گاوا گۆ خەلک دبەر کوڕێ مرۆڤدا ji we nefret bikin, wê ji nav xwe derxin, wê nizm bikin û navê we bi xerabî derxin. Di wê rojê de şabin û ji şahiyê bireqisin, çimkî xelata we li ezman mezin e. Bav û kalê wan jî li pêxemberan wisa dikirin, lê belê wey li we dewlemendan, çimkî we handana xwe standiye. Wey li we hûn ênگ û niha têrin, çimkî hûnê birçî bibin. Wey li we hûn ênگ û niha dikenin, çimkî hûnê bikevin şîn û girînê. Wey li we bê gava ku hemû mirov bi qencî li ser we bipeyvin, çimkî bav û kalê wan jî bi pêxemberên derewîn wisa dikirin. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweşk û birayên hêja.